Dem baş û binêrê me hêja hûn çawa ne hûn baş in hûn bi xêr hatine ser kanala zimanê kurdî. Îro bi bîrxistinekê em li pêşberî we ne em ê ji we re bîrxistinekê pêşkêş bikin li ser waneyên borî ta ku her kesek bizanibe ka çiqas sûd ji waneyên borî wergirtiye. Û eger cara yekemîn e hûn li me temaşe dikin hêvî dikim hûn vegerin hemî waneyan temaşe bikin û ji kerema xwe kanala me bişopînin. Û de ka em hev re dest pê bikin. Belê şofêrê me hêja em ê dest bi bîrxistina xwe bikin. Pirsa yek çend tîp di zimanê kurdî de hene? Bersiva yek 36 31 33 Bi we re 10 çirke hene heya hûn bersiva rast hilbijêrin. Belê kam binêrin kijan bersiv rast e? Temam. 31 tîp di zimanê Kurdî de hene. Pirsa duyem Çend tîpên dengdêr di zimanê kurdî de hene? Pirsa yek, bibûrînin, bersiva yek, şeş, heft, heşt, pênc. Kam bibînin kijan bersiv ya rast e? Heşt. Heşt tîpên dengdêr di zimanê kurdî de hene. Pirsa siyê Tîpên dengdêr di zimanê kurdî de ev in. Niha em nas bikin me got pirsa duyem heşt tîp dengdêr hebûn em binêrin kîjan tîp ew in. Bersiva yek A, I, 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 U, E, Ê, O. Bersiva duyem Bersiva sêyem Bersiva çarem. 10 çirke werane ku hûn bersiva rast hilbijêrin. Bersiva rast ya yekê ye A, I, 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 U, E, Ê, O. Ev heşt tîp tîpên dengdêr in di zimanê kurdî de. Pirsa çarem, Cînavkên kesane yên xwarû axêver çi ne? Axêver tê wateya kesê yekem. Bersiva yek, ez û tu. Bersiva duyem, min û em. Bersiva sêyem, ez û ew. Bersiva çarem, ez û em. Heya 10 çirkeyan guh bidin xwe û bersiva rast hilbijêrin. Bersiva rast, bersiva çarem e ez û em. Ez û em her du cînav, cînavkên kesana yên xwarû axêver di zimanê kurdî de ne. Pirsa pêncem, Cînavkên kesane yên xwarû û bihîzer çi ne? Ango yên kesê duyem, kesê ku li hember me. Bersiva yek ez û tu. Bersiva duyem min û te. Bersiva sêyem tu û hûn. Bersiva çarem tu û te. Ka em binêrin kîjan bersiv rast e. Bersiva rast ya sêyê ye. Tu û hûn cînavkên kesane û xwarû yên bihîzer in. Pirsa şeş, Cînavkên kesane yên xwarû û ne berbiçav çi ne? Yanê yên kesê sêyem. Bersiva yek ew, bersiva duyem min û te, bersiva sêyem tu û hûn, bersiva çarem tu û te. Ka em binêrin kîjan rast e. Bersiva rast bersiva yekê ye. Ew cînavka kesane yan xorû û ne ber bi çav e. Tabî carna yek jimar tê û carna jî pir jimar tê. Pirsa heft Cînavkên kesane yên tewandî û axêver ev in. Bersiva yek min û te, bersiva duyem min û wê, bersiva sêyem min û me, bersiva çarem wî û wê. Bersiva sêyem bersiva rast e min û me cînavka kesane tewendî û axêver e. Pirsa heşt Cînavkên kesane yên tewandî û ne berbiçav ev e. Ango yên kesê sêyem. Bersiva yek, bersiva duyem, bersiva sêyem, bersiva çarem. Bersiva duyem rast e, wan, wê û wî. Ev her sê cînav, cînavkên kesane yên tewandî û ne berbiçav in. Pirsa neh, Qertafa kesane ya cînavka ez kîjan e? Bersiva yek, Im û me. Bersiva duyem, Im û î. Bersiva sêyem, In û ne. Bersiva çarem, E û ye. Em û me bersiva rast e ango bersiva yek e. Em û me qertafa kesane ya cînav ku ez di zimanê kurdî de ye. Pirsa deh Qertafa kesane ya cînavka tu kîjan e? Bersiva yek im û me, ya duyem yî û î, ya sêyem in û ne û bersiva çarem e û ye. Tabî bersiva rast bersiva duyem e, qertafa kesane ya cînavka tu, yî û î ye. Pirsa yazdemîn ango deh û yekemîn. Qertafa kesane ya cînavka ew tabî ewa yekjimar kîjan e? Bersiva yek, im û me. Bersiva duyem, î û yî. Bersiva sêyem, in û ne. Bersiva çarem, e û ye. Tabî bersiva çarem bersiva rast e, e û ye. Pirsa dazdemîn, Qertafa kesane ya cînavkên kesane yên pir jimar kîjan e? Bersiva yek, im û me. Bersiva duyem, yî û î. Bersiva sêyem, in û ne. Bersiva çarem, e û ye. Tabî bersiva rast bersiva sêyem e, qertafa kesane ya cînavkên pirjimar in û ne ye. Pirsa sêzdemîn, Wergera vê hevokê çi ye? Ene ezhebu ilel medrese. Bersiva yek, Ez diçim malê. Bersiva duyem, Ez ji malê têm. Bersiva sêyem, Ez ji dibistanê têm. Bersiva çarem, Ez diçim dibistanê. Tabî bersiva rast bersiva çarem e, wergera vê hevokê ez diçim dibistanê. Pirsa çardemîn, Wergera vê hevokê çi ye? Ena uhibbu medînetu Efrîn. Bersiva yek, Ez ji bajarê Efrînê me. Bersiva duyem, Ez ji bajarê Efrînê hez dikim. Bersiva sêyem, Min bêriya bajarê Efrînê kiriye. Bersiva çarem, Min bajarê Efrînê nedîtiye. Tavî bersiva duyem bersiva rast e, wergera vê hevokê ez ji bajarê Efrînê hez dikim. Pirsa pazdemîn, Wergera vê hevokê çi ye? Mantiqatu Efrîn mintîqa cebelî ye. Bersiva yek, Herêma Efrînê herêmeke çiyayî ye. Bersiva duyem, Herêma Efrînê herêmeke deştî ye. Bersiva sêyem, Li herêma Efrînê çiya tune ne. Bersiva çarem, Herêma Efrînê herêmeke çolî ye. Tabî bersiva rast bersiva yekê ye. Wergera vê hevokê herêma Efrînê herêmeke çiyayî ye. Pirsa şazdemîn, Ez ji Amedê. Li vir li ba me valahî heye, divê em qertafa kesanî kesane bixin vê valahiyê. Ka kîjan qertaf rast e? Bersiva yek im, bersiva duyem me, bersiva sêyem in, bersiva çarem e. Ka divê em kîjan qertafê bixin vê valahiyê heya ku hevû sergihayî bibe. Tabî bersiva rast bersiva duyem e, me. Ez ji Amedê me. Divê em vê valahiyê qertafa me bixinê. Pirsa hevdemîn, Valahî nan dixwî. Ka divê em çi têkin vê valahiyê? Bersiva yek ez, bersiva duyem ew, bersiva sêyem tu, bersiva çarem em. Tabî bersiva rast bersiva sêyê tu. Tu nan dixwî. Çima me vir tu xistê ji ber ku qertafa kesane î ye. Pirsa hejdemîn, Navê min Azad, navê valahî çi ye? Divê em vê di valahîna çi bixinê? Bersiva yek ez, te, bibûrînin, e û te. Bersiva duyem e û tu. Bersiva sêyem im û te. Bersiva çarem im û tu. Tabî bersiva rast bersiva yekê ye. Navê min Azad e. Valahiya yekê em e dixinê. Navê te çi ye? Valahiya didu em cînavka te dixinê. Pirsa nazdemîn ew dibez. Vê valahiyê divê em çi bixinê? In bersiva du im bersiva sê î bersiva çar me. Tabî bersiva rast bersiva yekê ye, ew dibezin. Di vir de ew ewa pirjimarî ye. Ew li min guhdarî nak. Divê vê valahiyê em çi bixinê? In bersiva du im bersiva sê e bersiva çarê me. Tabî bersiva rast bersiva sêyê ye. Divê em ew vê qertafa e bixin valahiyê. Ew li min guhdarî nake. Belê şopnêrê me hêja bi vê awayî em bibîrxistina xwe bi dawî dikin. Ez hêvî dikim we demeke xweş bi me re derbas kiribe. Min got belkî hinekî ev bîrxistin hinekî agahiyên we ji nû ve bîne mêjiyê we ji bo ku tiştê hûn fêrî bûne di waneyên borî de ji bîra we neçe. Heya waneyeke din an jî bibîrxistineke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de xatirê we.